لناوچەیە جزیرێ سەر بە پارێزگەها شرنەخێ لە باکوورێ کوردستانê mehrejana govendê ya jinan ya yekemîn bi diruşma em bernadin vê govendê hate sazkirin. Şaredariya Cizîrê ya Dempartiyê îsal cara yekê ev mehrecan ev festîvala govendê ya jinan li darxistiye. Govendên Kurdiyên heft herêman hatin pêşandan. Bi dîwana dengbêjan jî ev festîval bi dawî hatiye. Parlamentara Dempartiyê Newroz Aslan Oysal beşdarî vê mehrecanê bû vê festîvalê bû amaje bû yekê jî da ku di pêvajoya aştiyê de ew daxwaza azadiya çand, ziman û hebûna gelê xwe dikin. Cizîra botan cihê çand ziman hunera gelê Kurd dibêjin em weke gelê Kurd pêva jî aşîtî û civakê demokratîk de çi dixwazin azadiya xwe dixwazin azadiya ziman çand huner hebûna gelê xwe û gelan dixwazin ew azadî jî naskirina gelan azadiya rêberê gelê Kurd yê Birêz Öcalan û azadiya hemû girtiyê me de derbas dibe.